Ferîdûddûn Ettar behs diket, behs diket ewilê sala 1142 de. Bêjit rojekê şêxek hebû, ew bêjit 400 sofiyet we hebûn, feqîd bêjit 500 sofiyet we hebûn. Şevekî yanî miroveke dewlemend bûye yanî şêx bûye ji berdestê we hatin tewbe dixwastin wekî çan bêjme we wekî şêxê menzîlê filan. Milet çû ser destê we tewbe dikir. Miroveke hene awattir bû, qedrê we hebû. Şevekî razêt cilê cilûbergê spî ve cilkê şevê xewnekê dibînîtin. Xewna xwe de dêrekê dibînît. Kiçeke ew he nêzîk dêrê ye. Wextî ku kiçkê dibînîtin derd kevîte dilê yanî lê aşiq dikevît. Xwîn xwîn dew difinan têtin ji eşqa kiçkê. Hişar dibe berê xwe detî cilûbergê te heme sor xwîn xwînê me sor bûne. Talebê tu sofiyê tu lê xirt bin bêjinê te xêr e yanî hindî derdê û dipirsin ew nizanî çi bêjî dibêj wila ez ez ê biçim. Yanî wextî ku feqî tarîf diketin hûn çûne milê altın saçê virexê ev göründü heye gundêt derbas bîte milê dî. Wextî tarîf dike mirov bêjit hatiye vê derê. Şêxê Senan rexê ewa tirê Rabiye hatiye. Milê Yemenê ve hatiye vê derê. Dûr ve zindetê kiçkeyê wiha li ber dêrê sekînî ye. Çit pêşte kiçkê dibêjtê derdê xwe bo dibêjtin. Ev kiçka xewnê de dîtê ew bûye. Hatiye peyda kirî. Derdê xwe bo dibêjîtin kiçê dibêjtê ya tu mirovê 77 salî yê. Tu bi sirmanî yanî ez ê çand te zevicim. Ez ê çand te qebûl kim. Kiçê jî 20 salî ye. Şêx naberde dibêjtê ne illa tu dê min pey dev babê xwe ez ê te bixwazim tu dê gel te zevicim. Tu dê bibe şewanê berazê min. Yani we hesab ken miroveke 77 salî ye, şêx e, 500 sofiyet we hene ema hatiye bîte şewanê berazan. Yani beraz tişteke gelek awatir e. Ema feqîr û niştiye nivîsiye yani beytan nivîsiye 363 beytan da nivîsiye çarîniyet we hene. Berhemek Xalidî latînîze kiriye ew Xalid Sadînî latînîze kiriye ez ê hindekan me hilbijartiye beytê tu ez ê navê meselê bi we bixwînim. Yani wextî ez bi xwe dixwînim yani ez kelecan dibim. Ya wextî hindek nivîsî hene hindek peywê tu hene wextî ku mirov dibînît dilê mirov nerm bît yani ji ku feqî çan ev nivîsiye hûn çûne gundê feqî kesey lê miksî hûn neçûyne hîşta. Gundê feqî yani tirba we daristanekî ye nav gulistanekî hatiye çalkirin. Tirba wê derê îcad dan tirba we de gundê we heye. Gundê we ji hemû keviran ava kirine, ji beran ava kirine. Dan gundê jî çemek derbas bî, çemê miksê ava spî derbas dibît. Yani dengeke hem xweş e wê derê. Wextê mirov çi nav daristanê dengê çûkan, dengê çeman, yani tu çi bixwazî biheştî wê derê ye. Îca mirov biçit wê cihê bibînît, piştingî mirov beytê feqî bixwînît, mirov tê digehît ku feqî ka miroveke çan bûye, xweza û ilma dilê wê çan zêde bûye, vê derê mirov haylê dibît. Şêxê Senan guh dim vê mutqê aşiqan da ez bixwînim vê xetê hemd û senayê xaliqî subhan ji şahê qudretê. Dil kewkebe mexlûqeke, leş qefese sundûqeke, qelban xereze meşûqeke, hemiyan divê wehdanetê. Hemiyan murad eslê xwe ye, ten sedefa canê me ye, ruh perdeya nûra te ye, hewl û quwet ji bal te tê. Mehta xwe dadiket wê derê de. Dêm şûşeye nûr qefese, mecaz ne işq e heves e. Dil ji surrê naket bese, can ji meya meweddetê. Me divê qisan îzhar bikin, behsa ji kar û bar bikin, yar û biran, yar û biran hişyar bikin. Da em ji şêx din qissetê. Wê derê dibêjît me divêt yani em dixwazin îzhar bikin yani bînne pêşçav behsa ji kar û bar bikin. Behsa kar û işê vê zamanê bikin. Yar û biran hişyar bikin. Yani dost hevalê xwe, birayê xwe hişyar bikin. Da em jî şêx din qisset ye. Enê ji ber hindê behsa qissa şêx bikin. Şêxek hebû çaxê ewil. Nûra Xwedê hilbû ji dil. Qumreh û zalim mudil bi destê wê tên tewbetê. Şêxek hebû çaxê ewil, nûra Xwedê hilbû ji dil. Tişteke baş gotiye wê derê, gelek xweş e.